Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahumme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Gelê birayên ezîz, min divê ez behsa me Kurda bikim, ne ku ji irqçîtiye ez behsê bikim, hin sinetê me yê spehî hebîn, ji nif me de derêxistîne ji me standine, Ev çi tişt in hînên hûn min taze fêm kîn. Min divê ez behsa Şirnex û Cizîrê û Silûpya jî bikim ez li vî milî mintiqê ser dikim ez vide pitir nas dikim. Ez ê özellikle behsa Silûpya memleketê xwe jî kim. Lê belê hê min behsê nekî roj gel li Seydagê bîm guhê ne ev Diyanet Başkaniyê pêşiya wî Mehmet Görmez bê ne xelet bim. Got Elazixê konferans da me mela Diyanet Başkanî got min li Elazixê medrese dixwend. Kermancî dizanitin Kurd e tişta dizanim. Vî Diyanet Başkanî got ez zarok bîm. Got nîfûs müdürî hat wê dê. Got kak êkeş hewa yê Tirkî û Kurdî bizanitin bila bê tercûmaniya me bikitin ê em memleketê Kurda de ne zalimên pîr hene nizan ki Tirkî. Bila bê tercûmaniya me bikitin. Welhasil got ez rabî jê girtim ez çûm. Em çûyîn mala camêrkê guhê xwe taze bidin vê meselê birayên ezîz. Got em çûyîn selamu aleyh aleykum selam Mamê Hecî ka hîn çend însan în, hîn çend zarok în, em bêjin ku em çar pênc gîn. Ê got ka navê wa bêje. Got navê kurga got navê xwe got, got navê keçika xwe negot. Weke nuqtê. Erê ne heram e navê keçika xwe bêjin. Got Mamê Hecî navê qîza te çi ye? Got eyb e. Bila navê keçê bêje sixintî nîne te li hal bikî. Emma ew qo hassasiyetê dînê îslamê ne, mislimanetî kiriye dilê xwe de, şoyî wî ve navê keça xwe bêjitin koyê çi keve yanî çi gunehê keve ser pişta wî. Emma ew qo hassas bî. Yanî kurd heger te behsa namîsê kir, te behsa dînê wa kir, ti rehidine, ti racifine. Yanî qelbê wa, wîjdana wa ew sin ew ew diya dilê wa de Qebîl naketin tu behsa dînê we bikî, qebîl naketin tu behsa namîsa we bikî. Birayên ezîz, vî camêrî got, Kurd ev qa duşkînê namîsa xwe, duşkînê dînê xwe bîn. Îro vê ca ez dibêjim hewa, madem kî em ev Kurdê hebîn, em duşkînê namîsa xwe, em duşkînê dînê xwe. Îro her du tişt ji me standîne. Kî ji me standiye? Ew ê dibêje ez birayê te me, tê xayînetiyê li me dikitin, we ji me standiye. Tên nif me di eynê ezmanê me daxibit, bêje em misliman in, weş me standiye. Îro çi çêt bitin memleket wey Silûpya de belê bangê dit saz jî vêre lêd didin. Îro ez xwe bîme şahid, nimêja nîvro, melê bangê nîvro ditin saz jî lê didin. Melê xilas bî saz jî sekinî. Ne yazık di vî memleketê de. Meselekê dî ez hare bêjim. Ez îro piçkê tejî me qusîro efû bikin. Dengê min bilind bibitin. Ne ku ez ji yê mazlûm re aciz im. Ez ji yê zalim re aciz im birayên ezîz. Lêborîna xwe ez dixwazim. Birayên ezîz me elmgê guş Mêrsînê tayînayê derket bê Silûpya. Pêşiya niho qedergê. Ne niho. Ne ser vî wextî. Ku diyayê ku keça min tê çi Güneydoğuê, tê çi Silûpya, tê çi memleketê Kurda, Xwedê ew duşkûnê dînê xwe ne, ji dînê xwe dikitin. Ne hewce ye tu va mînî etega bibî. Ne hewce ye singê te rîk tu va cilga bibî. Ne hewce ye tu sifir qola cilga bibî keça min. Va cilgê hûnê nebe wî memleket de. Tu nika wergirî jî keça min. Eyb e tu jî urf edetê we çawa nin, dînê we çawa ne tu jî wey wa here keça min. Bila yadê ser serê xwe ser çavê xwe. Keçik me elm lê da hat Silûpya. Vekirê heftîkê di heftiya ma telefon da diya xwe. Got ya dê cilgê min rêke. Xêr e keça min. Ya dê ev ji min xirabtir bîne ya dê. Kocê were vekê halê vî memleketî. Kocê vekê nêvga we bixweyê neûzû bîllah. Birayên ezîz, erê tirk hene. Ema ev ê ne tirk in eynî miletkê me xwe xwe ne, keçên me ne, xwehên me ne, diyên me ne tazî li ser va cehda. Li va kolana de va genca, va zalama ji rê derê dixetin hemiyên me ne. Erê birayên ezîz bila em zalam kesînlîkle heram e zalam vekitin namîsa xelkê. Kesînlîkle heram e ew kurik veke wê keçikê çi qat tazî jî bidin. Gerek ew kurik jî xwe ji Xwedê bitirsê xwe bisitirînitin neveke wê keçikê. Neveke wê jingê. Ev serê xwe ye. Lê belê birayên ezîz ev keçikê ser va cehda kî ne? Ev diyê ser va cehda kî ne? Vekê xelk çawa berû me tên, vekê me çi ji xwe kiriye. Çima em Kurd, em ev memleketê Şirnex bölgesiye, Silûpiye, Cizîre em bêjîn, xelkekî behsê dikin, niho jî dibêjî hîn dîşkînê dînê xwe ne. Hîn pitir hej dînê xwe dikîn. Heger tu dibêjî Kurd bêjî mislimanetî. Îro ew nif me de me derê xistiye, çima me derê xist birayên ezîz? Çima em vê muhaseba xwe nakîn? Gerek em zivirîne bal Rabbê xwe ve zî nediney. Afat û şafatê ser me de ên hêdî feyde naketin. Duhîne pêr em çûne pênc şeş tazî di vî memleketê de. Cana heft tazî dikevin erdê. Gelo kî ji me ji bo Xwedê ders gêjê digiritin? Gelo kî ji me aqil gêjê digiritin? Erê em ê çî taziyo ê ne em ji bo rantê çîne. Em xwedî nîşan miletê em çîne. Ne ku em ji bo Xwedê çi geliş me. Geliş me em fihêtî dike em fihêtî dike em çî wa taziya. Gelo kî ji me aqil gêjê digire baba ev qa mirina çêdibitin. Wellahî min tewbe me estexfara li ber dergahê îzzetê Xweda hêdî ez çi fihêla nekime. Hêdî çi gunha nekime. Gelê birayên ezîz, ez dîsa dibêjim hewa, bila çi kes bi xelat fêm neke ne ku irqçîtî, ez ser memleketê xwe û ser Bêrgok Güneydoğu ser Kurda taxivime, em Kurd duşkûnê namîsa xwe ne, em duşkûnê dînê xwe ne, ev her du tişt jî bi vê nevê niho gel nişnif gelê me de derketiye, tu nika bêjî biraziya xwe dahîka xwe pêçe boyê wê bêje te çi îş bê, tu nika bêjî xweharzî, tu nika bêjî keça xwe. Li vê ca ez vê dibêjim, însanê nekaritin gotina Serê zarokê xwe bêxitin bila nebêje ez zalam im, bila neyê di va cehda de negerê serê xwe bilind nekitin, nebêje zalametî hema di vî memleketê hebil ni min tê pirskirin, bila va tişta nekitin. Xwe li namîsa xwe bikin xweyî, xwe li dînê xwe bikin xweyî, hê ev tişta dî ji niv me de neçû ji dest me nederketî. Hindiga mayî Xwedê Teala me muhafaza bikitin, Rebbê alemê me bigerîne ji wan kesa ew ê haj dînê xwe heyî, haj namîsa xwe heyî, haj memleketê xwe heyî, nêvbeyna xwe û Xwedê de neqetînitin. Birayên ezîz, ê munasatê manet haj xwe û baxa xwe da hebin, haj xwe û nêvbeyna xwe û Xwedê hebitin, bê îman neûzû bîllahîn daxilê qebrê bibî, cinnet ji bîr bikine. Veca Xwedê Teala me hemîşka bisitirînitin, me ef û mexfîret kitin, me rast û dirûst bikitin, berber û însanê rast û dirûst bînitin. Ez dikarim hê dirêjtir bikim, lê belê hîn hêdî guhê xwe nadînim. Xwedê rehetiyê bide, bibîne xêr û xweşiyê de.